Ji bo hilbijartina pêşwexta yekê mijdarê mehekma û partiyên siyasî jî dest bi propagandayên hilbijartinê kirin. Yekêm partiya ku karnameya xwe daxuyandî, Partiya Komariya Gel CHP ye. CHP herî bêhtir vadên aboriyê derxistin pêş. En temel sorunlardan birisi de Kürt sorunudur. Her wiha CHP di karnameya xwe da cîda kêşeya Kurd jê û diyar kir ku ew dê bi rêya siyasetê û bi lêhevkirina civakî çareseriyê bînin. Endamê CHP dibêjin tekane hêza ku bikare aştiyê bîne CHP. Zaten Türkiye'nin her tarafına gereken olan Berem giringiya herêmê û ya tevahiya Tirkiyeyê dizanin. Xêjî CHP ti partî nîne ku bikaribe kêşeya Kurd çareser bike. AKP ji xwe bixwe bûye kêşeyek ji bo Tirkiyeyê. MHP ji xwe li dijî her tiştî ye. HDP jî ti armancên xwe yên îqtidarê nînin. Ji ber vê yekê çawa ku CHP Tirkiye ava kir, dê partiya me îcar jî aştiyê bîne Tirkiyeyê. burada tek gerçekten Türkiye'de Endamên CHP balê dikişinin serweyekê ku bi serokatiya giştiya Kemal Kılıçdaroğlu ew bûne alîgirê çareseriya kêşeya Kurd. Li gorî CHP'yan de ew helwestan û li ser encamê hilbijartinê jî bandorê bike. Özellikle 90'lı yıllardan sonra Têkiliyên CHP û Kurdan piştî salên nodî bi carva qut bûne. Divan 5 salên borî de eleqe û têkiliyên berê ji nû ve dest pê kirin. Divê vê têkiliyê geştir bikin. Gava ku em li karnameyê jî dinêrin, em dibînin ku ji nû ve û dîsa diyalogeke nû û lihevkirineke nû çêbûye. baktığımızda yeniden bir uzlaşma. Dê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP roja îniyê, Partiya Tevgeranê Tevperest MHP roja şemiyê û Partiya Dad û Geşepadanê AK Parti jî roja yekşemê karnameya xwe diyar bike. CHP divan hilbijartinên dawiyê da li Bakurê Kurdistanê piştgiriya ku wê hêvî dikir nedîdin. Lê CHP'yî da dikin ku di hilbijartina yekê mijdarê da dê ew rewş bêguhertin û CHP ji herêmê parlamenteran derbixîne. Kemal Avcı, Rudaw, Ankara.